Bajarek bi dara. Hay hay. Rehanê digo kuro pizimamo ne payîze û ne bahara Konê bavê min ser 14 tûra siwara Ekim ku bavê min re vere zilamekî zulmî fixurî kumara. شوت عدولي عدولي تقول لا درويشو هوا خذ من تماني فريزو إزاني تمي تملا من يتنابي برنگالگی برحابه نگریگی میابه نباشگی دوابه نرویگی حفابه. نشناوه قمال دغدم زکونگی جوان سیتوی مکتگی جوانی داری دار بنابه. Eve Silêman kurê Remezanê Feqe ye. Sala 1924 li gundê Henêwiyê navçeya Dêrka Hemkoya Rojavayê Kurdistanê hatiye ser dünyayê. Xêredîn kurê Silêman dibêje Babê min du sal bû dema çavên wî kul dibin hekîm û luqmanên wî wextî bi dermanên Kurdî çavên wî derman dike lê mixabin ronahiya çavên xwe bi temamî ji dest dide. Êdî qederê navê koritiyê ber navê wî dikite hîma bi Silokoro navdar dibe. Silêmanê Remo bavê Ekrem. Koratî jê re bû navekî hunerî. Di gotinê de Silokoro heta ku ser bekera jî dinivîsîn Silokoro li Qamişlo li Serêkaniyê li derê ku navî nabû Silokoro navekî hunerî û bi qedr û qîmet ew bi xwe jî fêhm dikir taze jî gelek carek heyfa wî ji vî navî re dihat ji ber ku ew nav jê re bû nasnama huner jê re. Silêmanê Remo bavê Ekrem min dîtibû, min nas kiribû, min li dengî ne hesand bû li civata da em piçûk bûn û heta vê talî em mezin jî bûn. رمومي خدا تيجي شرطة ذكر الزرملي خدا نكذا طيمي خمن دليا عايشة خوتي كذا حصة وحصة بيابونا بيا صف صف يا حصة وكذا طيبيا هو قول يا دابر صلوات أودي البجيا قد راق لساني لك شاهن بيا دابر صلوات صاحب يا كل حنيني شوطان ده. بابیم گوم سەر جەرجەرینە عەمرین 20 ساڵە. گوم سەر جەرجەرینە دەواری خەبەردانم هات دەمارێ جامیرێکی هات گوتە بابی من الحوشیمە. گۆڕەم و گوها گۆڕەم و فرمانە تە هاتیە خۆ بدە ئالیکی ئیشەم. گو حەیف تبێژی خۆ بدە ئالیکی بابێ کو شای خۆ بدەی ئالیکی. گو ئەت بێژمەتە ڕەم و لەکو کوسحانە کاتە بکەم. گوێ خۆ نەدا ڕەموی جامێر چوو. دیت بەرێ تشتێک نەبوو یاخی بسکلێتێک ژی نەبوو. غڕە غڕە طرمبێ لە هات دریانا بانکی حتا دریانا حنیویە تەمەتیک سەر تەمەتیکێ داری. فرنسا فرمانە ڕەموی فەقا ژەم فرنسا ڕابوو. ڕەمۆی فەقە بابێ جەمیل عەلی و سلێمانە. دەیکاوان جازیا بوو. ڕەمۆ سەرۆکی عەشیرا بێداریان مختارê gundê Henêwiyê bû. Navek diyar bû li deverê. Dema şerê cîhanê yê duyem rû dide, derfetekî zêrîn çêdibe ji bo hemû Kurdan. Ka çawan li Rojhelatê welat Komara Kurdistanê hate damezrandin, her wisan jî Remoyê Feqe hewl dide bo azadiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê serî rake. Lê mixabin. Şeşê Hezîrana sala 1941ê Fransiyan êrîşekî dibe ser gundê Henêwiyê ya Dêrika Hemko di topbaranê de Remoyê Feqe û xurtekî mitirb canê xwe ji dest didin. Gund bi temamî tête xirabkirin. Elî destê birayê xwe Silêman digire berev gundê Xana Serî ve diçin. Ez bihara dilê kekê şadûnê. La dilê dilê min rebenê xwedê dikî dêre dêray. Min dî dilê dikî ve sibe şerbekî swara vêray. Û delalê dilê min e xudanê herdê swarî hedvanî mêra ez bihara dilê keke Se'dûnê. Silêman hêşta zarok bû li ber destê melayê gund 20 cuziyên Quranê ji ber dike. Silokoro dema guhdariya stranên kurdî dike, ruhê wî şad, dilê wî aram dibe. Diçe cîhaneke ronî, hez û viyana wî ji strana folklora kurdî re çêdibe. Êdî ew dest bi jiberkirina stranên kurdî dike. Tenê stran dibe xem revîna dilê wî. Bi tac û textê bavê te kêm loma ji me meke em meşxûlê lê bi Xwedê em zilam nexwînîna. Dengbêj Silo Koro pitiriya stranên xwe ji dengbêj Mihemedê Xemûr wergirtiye. Lê stranên devera Şingalê jî gelekî ji ber bû. Qunaxeke wî ya herî mezin peyda bû jê re wexta ku mamostayê wî na Mihemedê Xumûr ji Serxetê hate Sûrî. Serxetê hate Sûrî dengbêjekî xwe axa bûn. Dengbêjekî ser xwe re bû, bi nav û deng bû. Rabû li koçka mala Nayîfê paşî şiyan da pey Silo. Yanî ew qunax jê re bû qunaxeke zêrînî. Ku weqa stranî wî ne hemû ji ber kê û di civatê camê re de behs kê. Û 24 saeta koçka Remê Feqa Ehmedê Xumûr rûniştî bû bargister kaboka wî bû. Û ewî digot û çavê Silokoro nebûn halo li Hemedê Xumûr dihisa. Sê behrê stranê Silokoro hemûyê bi Hemedê Xumûr in. Bi Hemedê Xumûr evîndar bû ez qurbano. Bi Hemedê Xumûr Cizîrê baz dabû xwe Remê Feqe girtibû. Silo stranbêjekî çeleng, melevanekî jêhatî bû di meydana hemû curên stranan de. Weke stranên koçk û dîwanan, destanên şerî, pêgotin, stranên evînî, berdistar, palehî, şahî û dawetan, qesîdeyên ayînî zêdebarê helbestvanekî lê hatîbû. Ji ber hindê behra pitir govend û dîlanên derdorî xwe nexasme herêma Dêrik û Qamişloyê dihate daxwazkirin. Rewşa dîwanan Silêmanê Denkresen bi stran ken û dîlana xwe dilê hejêkerên xwe xweş dikir. Sala 1948 Silokoro bi Fatma keça Silêmanê Torî re dizewice. Xwedê keçek û du kur Sicûra. Ekrem û Xêredîn dide wan. Ez tenê hebûm wehîd bûm û Ekrem û Xêredîn bûm. Xêredîn û Ekrem çûçik bûn. Heta emrê we bû şeş sal. Piştî bûne şeş sal çûne medresê. Heta emrê we bû deh 15 sal xwendevan bûn û em nekirime medresa de jî û el ber destê wî bûm 24 saeta destê wî ser milê min bû. Godarê delal. Gelî bira guhê xwe bidin Silêmanê Remo bavê Ekrem şairekî qedîm e. Wê ji we re Sultana Êsîra Kelha Rehînê bêje. Sultanê Şarê Bazîdê şarekî wê di wê de Şarê Bazîdê şarekî wê di wê de Bejna Sultanê mîna butak rihana di mêrgê de Ay Sultanê bi kulma bi şeqama li çogê de li kabê de Sultanê bi herdu çava li halê xwe digirî Xêstira weke tavê baranê hûrik hûrik dibarênê bi ser bejnê de way. Baskvanê strana folklora kurdî di nava jiyanekî feqîr û hejariyê de jiyê xwe dibite serî. Serbarê tenê rojeke cîhana ronî jî nedîtî. Dengbêj Silo Koro li roja duê Hezîrana sala 1998ê diçite ber dilovaniya Xwedê û li ziyaretgeha gundê Xana Serî tête veşartin. Xwedê bi rehma xwe şad bike. Mala bavê xirabê dizanê ibnê zerya kêvê Gewel di zerya kêvê ra bi xwe bixemlêne xwe bitewzêne agirê Helebê mala bavê kedê bîn başiya keçika vê sibê pîştekê lê min re birê bê. Ye wela lê dixa gigê bikim xwe bê Helebê paşakî pir kerema vekî dixa min qebûl bê ten û bê qam û qilave dê bejna bûkî bîn başiya keçika ye wel di taliq û nesîbê lê di vê nefsê bê de haydê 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 gulî sorê.